Reîsê Qismê Îtfaiyan li vir Kobanê. Em niha li merkezê xwe li rûniştinê cî îtfaiyan. Em dikê ji we re bibêjin îsal warê ku em tê re derbas bûyî di mûsimê me dest pê kir, tarîxê dest me pê kirî danzdî mehê pêncan dest pê bû. Welhemdulîlah îsal em dibêjin gor salan, gor wextê, gor ku em tê re derbas bûyî, gor mûsimê me em edrarê me hindik bûn, arê me gelekî vêketibûn. Mecmueyê arê me vêketî 157 nuqtan me çûyî ar vemirandiye. Hinek cî em digihîştnekê traktora me re yardim dikir, milet me re alîkar bû, milet bi telefonê xwe bû. Em miletgê xwe gelekî spas dikin ji ber wê yardimê ku me re dikirî. Îtfaî bi tenê ne kafî bûn. Traktora bi me re yardim dikir. Wa traktorana, wa kesana pir xelk hebû xwe tecnîd kiribû li çolê, çadireke xwe vegirtibû û bi me re alîkar bû di karî xwe de. Em wan re gelekî şikur dikin. Îcar em diçûne aran, wextê ku em diarine aran îtfaiyek bi tenê ne kafî ye, divê di du sê bi hev dira bin. Ew ji bo çi ye? Ji bo ku wextê em diarine aran îtfaiyek meselen pê re vemirî ew xetereyek çêbû, ar lê tengasî çêkir, dibê ew îtfaiyî dinî muqabîlî wî were wî înqaz bike. Ele sebîl mîsal bi me re nî makînak xerebe bûye di hindir ar de, sê hevalê me li wê derê bûn. Kete xeterê, bangîn gihîşte hevalê me, hevalê me mubaşereten çûn ewna înqaz kirin, di ar dor wana vemirandin. Di va karî ku me kirî de îsal em li gor xwe narandinê xwe nêrin em serkeftî bûn di va aran de. Bîdayê mûsimê de wextê ku me xutakê îcabî çêkir, me çi kir, me rabû salê şînî em gî di merkezê de bûn. Dereng em digihîştine nuqteyê aran. Hîsal me anî hat Îtfaiyê xwe med'ûliyetê xwe tewzîh kirin, bir çû li Qadirê danî, li Bilik danî, li Pêndir danî, li Taşlûgê, Meclisê Taşlûgê û Bozîkê bi me danî. Taban ku aliyet bîtir hebane mêr gundan bîtir bela kira. Vaye nuqtak îcabî me stand bi îtîbar ku li kê din kîja mentiqiyê ar vê diket mubaşereten hebû ew endamê me yê li wê derê pê rabû. Mubaşereten hevalê xwe dijî ku deng dida rabtek me çêkiribû di wî rabtî de hevalê me gişkî digin dengî me giyan digihîşte hev di di lehzeyê de ku ey nejdê pê gerek bûn mubaşereten hevalê me dibûn. Hîcar zehmetî di me re derbas bûn. Zehmetî di ku de bûn? Di sînorî Tirkiyê de. Di sînor de demê ku me diçû ar vedimirandin tirsê nisif teh qurşîn berra didane me, ar dihat. Ê didiyan ku me ar vedimiran piştî me careke din eskerî tirk qurşîn davitin dîsanê ar bi wê pirêzê diket, ew bi wî zadî diket. Em careke din dubare dibûn me diçû vedimiran. Demê me 24 saeta amade bûn ser karî xwe bûn û serkeftî bûn di karî xwe de û tirs ji wan nedibû û ewna jî li çolê radiketin em xîlalî mehekê kamil 24 saetan de di xizmetê de bûn û li çolê em mubîd di radiketin li mewaqeyê ku me danîbûn di wî karî de bûn. Ê li merkezê jî radibûn, ê li merkezê çira radibûn nêzik ew jî li merkezê de jî hebû. Dor bajêr meselen gerek bû ew mal di vê mûsimê de di malan ar vê ket ew jî xwe gihandekî hevalê me vemirandin. Karê me vana bû. Ê ku em dixwazin Ji me re nî aliyet misteqbelen çê bibin, aliyet bîtir bibin, ew ya bi me gerek e. Aliyet zêde bibin em hîn kêfxweş dibin. Destê hevalê me sax bin ê Hîva Sor û ê Hêza Hawarî bi me re alîkar bûn mûsimê gişkî de. Ema me dixwest bîtir kar bibe bi îtîbar ku ê me em zanin kê derê ar çetine, Mubaşer me hevalê xwe re em diketina kar. Heta Hêzê Hawarî meselen dihat bi me re bû û Hîvê Sor ku digihîşte me, Tedî di hundirî mûsimê de yek caran ji hevalê mesûliyetî wan diqimiyan ew dikirin, diçûn îshaf dikirin. Elhemdulillah ew xeterî hane zêde tune bû lê ar e tu zonxit tu nizanî çi dibe. Tu di mûsimê de yî mûsim jî tu nizanî bi çi warî kê ar vemrê. Em dibêjin ser gor arê ku vê diketî ar hinekî mufeal bû ji qîbelî sînor de. Sînor mesela qurşîn berdidan. Wa qurşînana ar vê dixistin, ji fişek hene hariq mihriqin werga ar vê dikeve. Ê didiyan aliyetan, aliyetan şerara çetkê, traktor mesela patos waya ne îradeyê kesî de bû, waya xaric an îradê de bû. Heta ku pê dihesiyan teblîxa me dibû em diçûn. Hinek jî hene mesela arîkar hebûn li çolê kar dikirin, ê palê dikirin, ê filan dikirin, şerarek ji cixare ji wan difiriya ew jî ar vê diket. Va jî dibû. Hinek jî ê meselen yekcaran tewatir kehrebê çûçik mûçikek lê dikeve tiştek dibe şerarek derdikeve ar vê diket va jî xaricî îradeyê me bû. Tensîqek di ortê me û Meclis Zîraê de hebû. Wana jî îhsaiye da me. Îhsaiyê dawî ê ku dane me teslîme me bûyî. Mecmueyê erdanê ê ku şewitî di warî genim de 829 donim genim şewitîne di mentiqê de. Ce 10735 donim şewitiyane. Îcar tê ser serwa nebatiyê dar, zeytûn ê ku bi carekê de şewitî 581 darê zeytûnê şewitîne. 27 dara fistiqê şewitîne. Vana ê ku şewitî em divê yanî carekê îstismar nabin. Fe hinek jî hene tesîreke xefîf gihîştî kê ew ê me îhsaê wana me ji zîraê la ela ji me re yazmiş nekiriye. Va raporê wana ku dayî me gor tensîqê di ortê me û wan û mecalisan de hebû va kara çêbûye û me nedixwest va kara jî bibe lê gor mûsimê gor wextê gor ku em tê re derbas bûyî elhemdulillah em dibêjin ti xesare pir tune ne. Niha em dibêjin meselen ku em dixwazin xesar gelekî kêm bibe li vî miletî me ji vê xesarê kêmtir ji vê ededê me gotî hîn kêmtir bibe û dor mesela neşewtin, ziraet neşewtê, pirêzî xelkê mesela di wextê re gerek hinek ji ser ve heywanî re gerek e. Ku van nebe ez dibêjim belkî aliyet bîtir bibin ê ke qismê îtfaiyatan aliyet bîtir bibe wê kêmtir bişewitê. Va yek. Ê di diyan we'î milet. Yanî milet çi hewî? Milet berî gîşkî aliyetê xwe deqîq bike ku şerarê êr çenake. Va yek. Fehseke am jêr çê bike. Ew şatmanan zêde bike bi îtîbar sîfonatan çê dibe. Heta ku ew şerarê êr bifire herê derva dikûn tebrîd bû qediya yanî vemiriya. Ê din dibe milet di wextê mûsimê de dibe karî derva neke. Karî derve çito neke? Yanî ew hanî palê ku dike ew kesek dibe muntebe hebe lê zêde bîtir diqa hebe sebî cixarê çenekê sebî motorê hane ku arşe dikin nêv zada nekeve. Vaya em dixwazin ku çê bibe ji musteqbel re û tim aliyetê traktor. Xwediyê erdan dibe hîmayê ji xwe erdê xwe re bîtir bike, dibe hişyar be ser erdê xwe, mûsimê xwe kanibe hîmayet bike. Îro ez salekê xwe didime ber û di xîlayê lehzakê de here ew mûsimê min ew jî musîbak e yanî birçîbûn ew jî mirinek e.